Û her wesa eş serê deriya pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem li gel neviyê wî ew bî tehemul dikir eger nexweşiya gihan bayê ka çawa Hesenê kurê Elî ku neviyê wî ye kurê kiça wî Fatîma ye. Di hedîsekê de hatî ku İbn Mace rîwayet dikit û her wesa Ebû Dawud û Şêx Elbanî sahih dikit. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam Hesen hilgirtibî û Hesenî ku biçîk bî nefyê pêxemberî bî aleyhi salatu vesselam zarok bî mîst di koşa pêxemberî de aleyhi salatu vesselam êkê hat got ya Resulullah gotê evî cilkê xwe yê binî evê mîstî pê ve bêxe da ez bû te bişûm. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotê mîza zarokî wextê kiç bit eger hêşta şîr nexwar bit zarokî wextê kiç bit dê şiştin. Bes wextê kur bit nayê şiştin tenê dê hinde çi bikit avêlekî. Dê çi bikit avêlekî û dê reşînî û xilas Pêxemberî aleyhi salatu vesselam xwe eciz nekir. Negot evî zarokî bavêjin. Yê mîstî min ve û xwe pîs kir û ez jî pîs kirim û ka dayika wî û wekî vêca vê gavê ev tişteyê hey hefazeyê heyn ka dayika wî boçî hefaze nekire û xwe êciz bikit û esabî bibit. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam ev çende li gel neviyê xwe bi kar netîne.